Ketina tangên avê nava kolanên bajarê Hesekê bûye dîmeneke rojane. Halê her welatîkî ye ku heş çend rojan tanga avê li belderiyê wî be û ava xwe bi peran dagire. Av tune serê di sala millet yani şerpeze bûye ji bo mesela avê. Kes tune suala vî milletî bike. Gerek ana sahrîcê kantonê sahrîcê muessesa avê li hara bigeriyana av ji vî milletî re bo zeandana. û hatina werzê havînî pêwîstiya welatiyan bi avê zêde bûye û pêre zehmetiyên wan jî zêde bûye. Şîniyên bajarê Hesekê neçarin got avê bikirin û bi nerxekî bilind û gelek caran jî jêdera wê nas nakin. Lewma di vê dema dawî de gelek nexweşî belav bûye li nava welatiyan. Bi Xwedê ji bo vê avê em gelkî zehmetiyê dibînin û her ji 20 roja av xweşik nayê, ava vexwarinê gelkî zehmet e. Ê sarîca em dadigirin sarîc her xizanekê bi 5000 bi 6000 hinek bi hefta dadigirin. قطعوا المي علينا وما في مي هلا عم نشرب زۆر بێ ئاوین و تەنانەت ئاوی خواردنەوەشمان نییە توانای ئەوەشمان نییە ئاو بکڕین ئێستا زۆربەی خەڵک ئاوی بیر دەخواتەوە کە زۆریان سەرچاوەکەی پیس بووە حاڵمان نییە و کەشوهواش زۆر گەرمە بەڕاستی بە گوزەرانێکی زۆر خراپدا دەڕۆین. ما في مي Çîroka şîniyên bajarê Hesekê bi avê re bi dawî nebûye. û ji destpêka dagirkiriya dewleta Tirkiyeyê ji herêma Serê Kaniyê û Gurê Spî ev bûye cara çardemîn got av li ser milyonek kes li bajarê Hesekê û gundewarê wê têye birîn. Şavê bi carekê nebaş e lê bajarê Hesekê û gundê diwarê wê nebaş e. Ji xwe ev cara çardayê av li ser bajarê Hesekê tê qutkirin ji destpêka êrişên dewleta Tirka li ser milê Serê Kaniyê û Elok ji wê çaxê de av tim dubare dibe qudeke ev cara çardayê jî. Yani anka jî tewzîha avê diriya sarincê êmiya he. Hinek munazemê piştî daxuyanî me de hinek munazeme jî sê hebûna alêkarge ew jî avê sarinca li ser muwatinîn abûwezayîne. Li bajarê Hesekê û gundewarên wê zêdî milyonek insan mehrûmin ji ava vexwarinê. Bêyî got dewletên garantor li Sûriyeyê, mîna Rûsyayê û Amerîkayê tu fişaran li ser Tirkiyeyê bikin ta got wastgeha elokiya avê ji bazarên xwe yê siyasî û leşkerî derxe. Dara Berekat, Kurdsat News, Hesekê.